توجيه القيادة تێبەری و ئاراستەیەن سەرکردەتیە ساعودی کۆنوونەراتیە وێ خادمی هەردوو حرەمên شەریف û cigirê wî yê cehnişîn dikin. Me û hemû veberhênerên Saûdî handa ku em bikevin nav bazara Sûriyê ya geş di hemû waran de. Di nav wan de warên peywendî û teknolojiya zanyariyan, herwiha ewlehiya sîbiryanî hene. Di dema amadebûna me de li vê pêşangehê me girêbesta yekem navenda daneyan ji bo qonaxa piştî jinûveavakirinê îmze kir. Ev yek dê bibe alîkar ji bo leskirina projeya veguhertina dîjîtal ku dê giringiyê bide welatî û niştecih, geştiyar û serdaner. Yekem navenda daneyan dê mazivaniya hemû platform û pergalên hikûmetê herwiha kertên darayî, bankî û enerjiyê û sistemên din bike. Helbet ev navend dê bibe yekem navenda biserweriya dîjîtal a Sûriyê ku dê daneyên biparêze û şiyanên niştimanî yên Sûriyê ava bike. Di vê projeyê de armanca me peydakirina herî kêm sed derfetên kar ji bo Sûriyan e. Li gel projeyên din ên geşên di warê rahênan û pêşxistina şiyanên Sûriyan de di hemû warên jiyanê de. Di nav wan de ewlehiya enerjiyê, ewlehiya sîbiryanî ya ji bo pergalên darayî û herwiha ji bo pergalên perwerdehiyê û hemû warên din ên geş li Sûrî.